Temaşvan û bînerên me ev amadekariyên koçberên Efrînê ne yên ku ev 7-8 sal e bi darê zorê li ser cih û warê xwe hatine koçberkirin, îro hazirtî xwe dikin da ku vegerin li ser cih û warên xwe. Li bajarê Dêrikê û Girgilegê derdora 60 malbatên Efrînî îro xwe amade dikin da ku berê xwe bidin Qamişlo û siba danê sibehê tevlî qefla siyemîn a koçbera bibin ku ji 1000 kesî pêk tên berê xwe bidin Efrînê. Niha rastî jî em li bajarê Dêrikê ne bi taybet li Mesakina ku hejmarên mezin ji gelên Efrînê bi derê dimînin piştî va êrîşên dawiyê ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê ve ku dest bi pilekî êrîşan kirin li ser herêmê Rojavayê Kurdistanê dîsa rastî beşekî mezin ji gelên Efrînê berê xwe dan herêmên bi ewleyê Rojavayê Kurdistanê û beşekî mezin ji wan li bajarê Dêrikê bi cih dibûn. Niha halê hazir Beşekî ji 60 malbatan xwe amade dikin da ku berê xwe bidin Qamişlo, sibê danê sibehê berê xwe bidin Efrînê û tevlî qefla siyemî bibin ha. Em dixwazin bi derê rastî çend peyama bigirin, peyama gelên Efrînê bigirin. Di vê demê de xwedî çi peyamê ne û di vê dema ku hazirtî xwe dikin da ku vegerin Efrînê çi peyamê tînin ser ziman? Em jî bi xêratina qenala Ronahî dikin. Veger bî heyt sal in em ji ciwarê xwe derketine. Çimkî xêr e bi darê zorê em derxistin. Ne ji xwe berî însan ji ciwarê xwe derdikeve darê gundkî din, darê bajarkî din. Em bi darê zorê em ji ciwarê xwe derketine. Ji wir em hatin Şehbayê, sê sal em çar sal li Şehbayê man. Em hatin Tebqayê salkê man. Niha em li vê Cizîrê ne, em li Dêrîka Hemko ne, bî salek in em li vir in. Bî heyt sal in em ji ciwarê xwe derketine. Heger gi niha em biftilin hen ser ciwarê xwe, erê veger, veger pir xweş e. Pir xweş e lê bes hestê girî mera tên. Mera didê girî, ne giriyê şewa tên e, giriyê hezkirinê ne. Û carna em didê girîn, yê Sîriyê di me heta niha di bin destê di destê di şerê de ne, gerek werin berdan. Hewna ewleyê berî vegera Efrînê bê. Gerek yê Sîr berî vegera Efrînê bê û çimkî em zarokê xwe bi xwe re bibin. Ji ber wê heyt sal in me ked dayî, me keda vê şoreşê dayî, me alîkarî kirî, me her tiştî kirî, em ji ciwarê xwe derketine, em bi betaniya em tiştê xwe derketine. Ev tiştê me ye. Wîn dinirin niha dibêjin pêncşemê em ê ji Qamişlo derkevin û em ê derkevin em hen ser ciwarê xwe. Wextê em derin ser ciwarê xwe bi wê hestirê istirê çavê me re diweşin em ê bidêgrîn.